Di bin dirûşma rola jinan di siyaseta û çareserkirina demokratîk a li Sûriyeyê de, îro Meclisa Jinan a Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD komxebatek li dar xist. Komxebat bi tevlîbûna 150 jinên ji nûnerên saziyên civaka sivîl, partiyên siyasî û rêxistinên jinan li bajarê Hesekê hat lidarxistin. Di komxebatê de mijarên wekî sedem û rewşa lidarxistina şoreşê, destkeftiyên jinan di şoreşa Rojava de û rola jinan ya di siyaseta demokratîk de hatin nîqaşkirin. Beşên komxebatê ji aliyê Hevseroka Rêveberiya Xweser a Kantona Cizîrê Vêviyan Biho, Hevseroka Desteya Karûbarên Civakî ya Rêveberiya Xweser Meryem Îbrahîm û Hevseroka Nivîsgeha Têkiliyan ya PYD'ê Sema Bigdaş ve hatin pêşkêşkirin. Komxebat bi nîqaşên li ser rizgariya jinan ji hişmendiya baviksalarî ku civakê ber bi tunnekirinê ve dibe û girîngiya nivîsandina destûra Sûriyê bi pênûsa jinan bi dawî bû. إلى المجتمع برعاية مجالس العلم والفلسفة والقانون وتطوير جميع مناحي الحياة. Rolê jin çawa bi ciyê biryarê bê, çawa bi mastar qarar bê, çawa di civakê de rolê xwe pêşeng bê, di milî diplomasî, siyasî, eskerî, civakî, di milî îdarî de, di milî xwedî îrade bê, di her warî de îro tê nîqaşkirin. Zaten ji hemî kesan jî, ji hemî bên partiya dero jî jin tevê bîne. Pêvajoyekî jin tê re derbas dibe, bi rastî sedsalê 21 wê sedsalê mafê jin bê, sedsalê azadiyê jin bê. Ji ber vê yekê jî di Sûriyê de bi taybet belkî em niha dibînin di hikûmetê nû de hatiye avakirin çawa rolê jin pir hatiye tehmîşkirin, çawa dixwazin rolê jin tenê rotînî bimînê, tenê di di warên rotînî de û bê bê rol bê muhemmeş bê di wê rolê de tê meşandin. Ama îro di Bakir Rojhilatê Sûriyê de jin di rêvebiriyê xweser de ye, di muesesata de ye, di ehzaba de ye, di partiya de ye, di hemî jinan de îro em dibînin jin rolekî mezin lîstiye. مثل ما قالت هفال سما أنا مع وأيدها فعلا أنه عدد الرفيقات.